Silav bînerên Badînan Sar. Dilovan Hesen im dê berdewamiya pêşkêşkirina bernameyê Vedeng de ez dê gel we berdewam im. Hêjayan. Kartêkirina rewşa nûke Herêma Kurdistanê li ser civakî. Dê babetê serekiyê bernameyê Vedeng bit bo vê heftiyê ku dê tê de amaje bi çendîn tewer û xalan hête dan. Ji wan jî Aya bi rastî hikûmeta Herêma Kurdistanê û welatiyên Kurd miflis bûyne. Ta wî radeyî qeyrana darayî kartêkirinê bikete ser xêzanê bê taybetî jî di navbera peywendiyên di navbera jin û mêran de. Dîsan behsê wê yekê jî tête kirin. Ji ber kirêdariyê û deyndariyê hindek kesan bizavên xwekuştinê kirîne yan jî welat bi cih hêlayne. Ji aliyekê din ve Sinorên Herêma Kurdistanê tîroristên DAIŞ in. Dîsan li aliyê din firokên şer yên Tirkiya bordûmana sinorên herêmê dikin. Aye vê yekê çend kar tê kirin lê rewşa emniya herêmê kiriye û ev yeke çend bûye eger ku kartêkirinê bikete ser deronê hevwelatiyê Kurdistanê. Dîsan weko diyar hijmareka êkcar zor ya awareyan lê Herêma Kurdistanê hene. Behsê wê yekê jî tête kirin ku çendîn diyardên metirsîdar li herêmê berev zêdebûnê çûne. Di gel hatina awareyan hember wê yekê û di heman dem de welatiyên Kurdistanê jî berev derve welatî koç dikin. Ev yeke çend boşayî peyda kiriye û çend diyardên metirsîdar zêde kirîne. Dîsan li her civatek û li her dîdarekê hevwelatiyê Kurd behsê siyasetê diket. Pirsyara bihêt kirin ev e gelo ev sîbehskirina siyasetê ji egerê hişyariya civakiya mirovê Kurd e yan jî berova jî kartêkirina partiyên siyasî ye ser rewşa Herêma Kurdistanê. Bo danûstandinê ser van tewer û van pirs û van babetan em dê di gelwe de berdewam bin lê weko her car ku hînên berêz dişên bîneriya raportekê bikin ku ji lay hevkara min Evîn Mecîd ve dihête xwendin. Lê berî em çine raportê, min divêt bo weyên berêz diyar bikim ku hîn dişên bi rêka jimara wan peywendiyên li ser şaşê peywendiyê bi bernameyê vedeng bikin, her boçûn û pirs û pêşinyar û rexneyeke we hebît araste bikin. Bi wê hêviyê ku em bişên pêk ve danûstandinê ser çend teweran bikin yên ku ev roke li Herêma Kurdistanê hebûn heyîn dîsa taybet jî rewşa civakî, rewşa xêzanî, rewşa derûniya mirovê Kurd. Em û hîn pêk ve bîneriya raportê bikin û vedeng dê berdewam bin. Li her cih û demekê beriya her tiştî mirovî hizir li peydakirina aramiyê û jiyaneka bextewer kiriye. Çunkî bi wê rêkê dişêt pitir di biyavindiyên jiyanê de pişkeftinê bi xwe ve bibînît. Lewra êkem armanca mirovî bo jiyanê xweşguzeranî ye. Ev e jî di nava niştîmanekî aram û neteweyekî hişyar û deselateka dadperwer de berqerar dibît. Lê dibît qedera mirovê Kurd bi giştî ew bît ku li Rojhelata Naverast e û Başûrê Kurdistanê di nava welatekê de ye. Eger tenê behsê hindek ji bûyerên nîvçerxê borî bikeyn wekû Enfal û kîmyabarana Helabce û koça milyonî ku ji layê rejima Be'z ve hatibû encamdan, nek tenê delîve buhabûna aramiyê nebûye, belkû hizirkirin jî bûbû tawan. Belê piştî sala 2003 araste di berjewendiya pêşkeftina Herêma Kurdistanê de hate guharîn û welatiyê Kurd şiya di çend salekên kêm de di rewşeke aborî û emnî û civakiya baş de bijît. Lê ev e bû demê nêzîkî du salan e hevkêşe bi temamî hatiye guharîn û komeka qeyranan beroka Herêma Kurdistanê vegirtiye. Ji wan jî Têkçûna peywendiyên herêmê û Bexda û birîna beşa bûdce herêmê û pêşmergeyî. Bi vê çendê jî rewşa aborî bi temamî têk çû. Mûçê fermanberan her sê heyvan carekê tête dabeşkirin. Astê weberhênanê pitirî 90 sedê dabeziye û bi sedan proje mayîne nîvero û bêkarî jê heft sedê bo neh sedê bilind bûye û bi hezaran xîndkarên derçûyî jî Betal mayîne û bazar sist bûye û xizmetguzarî jî di astê pêdivî de nînin, taybet jî kare bo rêkin hatin û çûnê. Lewra tirsa serhildana înhîraf jê derdikevin. û yaxîbûneka nerênî di nava çîna gencan de heye û wekû diyar jî koçkirina welatiyên Kurdistanê bo çûna Ewropa bûye diyarde û li gorî pêzanînan heta niha hejmara wan gihiştiye 28,000 kesan. Bi gotina berpirs û parlamenterên Kurdistanê danpêdan bi bê sîstemiyê di nava damûdezgehên hikûmî û neşefafiyet di melefên neftê û darayî de heye û heta vêrê behsê biyavên darayî û îdarî tête kirin. Di heman dem de Başûr û Rojavayê Kurdistanê rêbirî mezintirîn û metirsîdartirîn rêkxirawa terorîstî ya DAIŞ bûye û bi dirêjiya 1100 kîlometran di şerî de ye û li gorî wê çenda Emîndarê Giştî yê Wezareta Pêşmergê Hikûmeta Herêmê dê dawî amara şehîd û birîndarên Pêşmergeyê di şerê dijî DAIŞ de aşkera kirî, heta niha 1258 pêşmerge şehîd bûyne û 62 bêserûşîn bûyne û 7301 pêşmerge jî birîndar bûyne. Ev e zêdebarî sedan kiryarên wehşîgeraneyên terorîstên DAIŞ encam dayîn ku kartêkirinek xirab kiriye ser derûnê takekesê Kurd. Taybet jî di kareseta girtina Şingal de pitirî 400,000 akînciyên wê qezayê ku pitirî ya wan êzdî bûn aware bûn û 5838 keç û jin û zarok ji layê terorîstên DAIŞ ve hatine revandin û 441 kesên dijî bêserûşîn man û 1280 welatiyên êzdî şehîd bûn û 280ên dijî bi egerên cuda cuda giyanê xwe ji dest dan û nêzîkî 100 kesan jî li ser çiyayê Şingalê ji ber birs û têhnê mirin. Ev e zêdebarî topbarankirina deverên sinûriyên herêmê ji layê firokên şeriyên Tirkiya ve ku ziyan bi mal û halên akînciyan gehandiye û bûyîne cihê bêzariyê. Derbarê rewşa jinan bi giştî Senterê Zanyarî û Vekolîn û Geşekirinê ku rêkxiraweka nehikûmî ya Iraqî ye, di raportekê de ku bi helkefta Roja Cîhanî ya Berhingarbûna Tundûtûjiya Dijî Jinan belav kiriye ku 44.5 sedê ya jinên Iraqê bi herêm ve rêbirî tundûtûjiya derûnî dibin, 5.5 sedê tûşî tundûtûjiya cesteyî dibin. Herwasan Derbaz Mihemed Wezîrê Koç û Koçberên Iraqê di dumahîk amar de ragihand heta nûke 669,000 xêzanên aware hatine tomarkirin ku digehne nêzîkî 3 milyon û 300,000 kesan ji wan jî nêzîkî milyonek û 800,000 aware li herêmê hene. Bi vê yekê jî barê hikûmet û welatiyên herêmê giran kiriye. Belê ya ku cihê serencê ew e li cihê çareserkirina koma van qeyranên xelk bêzar kirîn hindek ji aliyên siyasî mayîne pevrêkiyên tundin hizbayetiyê ve û parleman û hikûmet hatiye îflîçkirin. Lewran wekû karvedan rojane welatî gazindeyan jê rewşê dikin û tirsa wê yekê heye pira peywendiya navbera welatî û deselatê de bihête herifandin. Li vî demî jî dê çarenivîsê her biyavekê hukimranî û civakê Kurd kevîte ber metirsiyê. Derbareyê vê rewşê di hevdîtinekê de digel Konsolê Giştî yê Welatê Îmaratê li Hewlêrê Qubad Talabanî amaje kire bizavên hikûmeta herêmê bo pêdaçûnê bi awayê gehandina xizmetguzariyan bo welatiyan ku arîşeyeka zûr tê de ye û hikûmeta herêmê bizavên xwe dest pê kirîne bo kêmkirina rotîniyata di karûbarên hikûmetê de ku bûyîne cihê dilgiraniya welatiyan derbareyê rewşa aborî û siyasiya Kurdistanê dabû diyarkirin geşbînim bo çareserkirina arîşa awaran û qeyrana siyasiya herêmê û dê berdewamiyê jî deyne serkeftinên xwe di şerê dijî DAIŞ de. Li bo derbaskirina qeyrana darayî pêdiviye pîrî serederiyê digel bikeyn û em jî wekû hikûmet di hemî bizavekê bo çareserkirinê êxînekarî bi hevkarî û hevbendiya hemî aliyekî. Belê bîneran dubare spas bo hevkara hêja Evîn Mecîd û xwendina vê raportê. Niha peywendiyek gel me de. Ji van ji Şêla Dizê kerem ke. Alo, selam aleykum. Aleykum esselam. Kerem ke. Dixwazim serkeftin dixwazim. Spas sahibi kerem ke. Belê babetê te kartêkirina ser civakê ye. Belê. Belê dest xweş bike û teverê tê ez dixwazim. Sax bî spas. Ji van babetê evro kartêkirina rewşa siyasî, aborî, emnî ku şerê DAIŞ û bordûmankirin, dîsa rewşa bazarî ser deronê welatiyê Kurd, ser rewşa xêzanê, ser peywendiyên di navbera jin û mêran de wek tê gotin ku gelek arîşe peyda bûne. Bi dîtina te çi ye bi giştî? Rastî mamoste bazarê civakê gelekî bilind bûy û gavê bêjî nebûna meaş ya mûçeyê gavê gelek hate kirina kiriye ser xêzana taybetî bêjin ser xêzana. Belê. Gavê gelek kesî tey yanî xêzanê êkin jî gavê yanî ciradevên newa da çêbûyî gavê gelek tişt xirab yê da av gavê bêjin xwe bineketin teleb yê derdanê ya jî kirî bes ser tê kirî qanû ke em tê da. Gavê miletê me gelek qeyranê nexweş de borî din. Gavê qeyrana bêjte qeyranê cihê me dike û çi qeyran jî heta nika çareser nebû û gavê ev qeyranê jî çareser bin. Dixwazin jê her pênc layenê siyasî dike ku van qeyrana nav me de rake. Bes ev xelkê gelekî nexweşiya û azar e. Wekî wekî bêjî bo min nimûneyekî bêjin wekî sîkêt nebînî, wekî bêjin em gelek hewce bin bêjin maaş nîn, mûçe nîn ku xelk jiyana xwe bike serî an da bîn ez jî karê zivistanê dikim çunku biçe nabîtin bo karê zivistanê bikin. Behrûz daxwazî ji wan heye bo qeyrana ser me rakin û ser hewlatiyê Kurd bikin. Ji van. Belê. Te amaje bi gelek xala da ku cihê destxweşiyê ne. Dîsan gelek hevalên ku dê di demê borî de dîdarên wan hêne pêşkêş kirin. Amaje pê çendê din ku rewşa darayî gehiştiye astekê gelek metirsîdar ku jin û mêr hebûyîne daxwaza jêkvebûnê kirîne ku neşên hêdî jiyanê berdewam bikin. Teman dem de kirêdar hebûye ku serê heyva lê bûye kabûs ji tirsa xudanên xanî yan jî şiqê ku neşêt kiriya xwe bidit. Gelek cara bazirgan ew hebûne Ku tûşî xwesaretiyê bûne, îflasbûnê, berev xwekuştinê hewl dayne. Dîtina te eve çend kartêkirinê li deronê mirovê Kurd diket? Xwedê rastî gelek kartêkirina kiriye ser mirova. Gavkî bêjin ey bêjin ez ev hinde têrê hey dê. Dê xelê çi bêjî te xwedana xanî bike kiriya min bîne. Dibêjî te malê meaş min ku ez kiriya xwe bidam. Û ew jî dê hinde bê tehemûl bîtin. Dibêjî te ne malê min kiriya xwe bid. Eger meaş nedîtin kê pêşmergey Kê hindekî dî bîtin, ya mamosta bîtin, vit ew hemî hikûmeta me bo me dabîn biketin. Çunku lewa em kurdîn da kurdî me mezûmêt me bo me tişt me çareser bikin. Eger bibe kê mezûmêt me tişt me çareser neketin, yê tirk û yê emrîkî nayê tişt me bo me çareser bikin. Ji van ji şêla dizê eger te çi dî nema bit gelek spas bo peywendiya te û bo çûn û pirsyar û rexnê te yên ku di cihê xwe de hêviya berdewamiyê. Kak Selam kerem ke. Seydo bi xêr hatina te dikin û bernameyê te gelekî xweş e rastî. Spas, tu bi xêr bê bo bernamê vedeng xizmeta de. Her çend e te behsê kotêkên û aborî ye û li ser civakî teben Kak ev Selam, qeyrane xilas nabin. Kak Selam eger delîve te bit. Kartêkirina Belê. aborî me em dê amajê bidin dîsa rewşa emnî ku deverên sinûriyên Herêma Kurdistanê ji layê firokên Tirkiya ve têne bordomankirin. Şerê dijî DAIŞ e. Di beramber wê çendê jî ku Jimareka zor a awareyan heye ku eve bûne cihê bêzariyê şindek aliyan ve. Dîsa beramber vê çendê xelkê Kurdistanê koç dikite ji dervey welatî. Dîsan hevrikiyên partiyên siyasî hene û xelk hemî boye siyaset veda. Koma van babetan eger te serincek hebit. Seydo servo servo babeta hemiyo. Belê. Kak Selam. Seydo, ser va babeta hemiya tu baş goya xwe bide min. Belê. Ev qeyrana xilas nabin li Kurdistan û Iraqê. Boçî? Qeyran dê pişta qeyranê girît, qeyran dê dîve qeyranê girît. Bêje boçî? Belê, boçî? Taban dê bêjin DAIŞ, da hene qilekê dê basin potka DAIŞê girin, DAIŞê ho kirî û DAIŞê ho kirî. Çi DAIŞ me nînin. DAIŞ em xwe bi xwe ne. Partiya Êketî nevên Êketiya Goran nevên Gorana Êgirtû nevên Êgirtû ê Hereke nevêt Herekê pkk nevêt pkk Hizbazî nevêt em xwe bebîne dewlê vê têk û dû ev he dawata dijminêt Kurd û Kurdistanê ne yêt ku yêt ku ev çendîn sal e bo me bo me taktîkê û pîlana danin ku du aha ev ji me dibêtin de ev bebîne êk û dû tu berê xwe bide em ê bi lêva DAIŞê venisiyayîn berî DAIŞê jî em bi lêva mûça venisiyabûyn. Do behsê behsê madde 140ê nekin. 140 ji destê me çû, hidûd ji destê me çûn, birayîniya me navê ku du dest soz bû, em yê bi dewlê vê de ku du venisyan, vêca şirîka nûke qeyrana mûçe ye û qeyrana katekê ne awaran e. Erê ma DAIŞ çi tişt e DAIŞ? Ma DAIŞ ne dijminê miletê Kurd e. Ma dê DAIŞ bû min her ku dê DAIŞê min kujît, ev xwe bibîne dewlê vê de ku du. Me PKK nevê PKK em nevên. Me Êketî nevê Partî em nevên. Me Partî nevên êdî ew nevên. Kak Selam. Bira heke em Kak Selam eger tu digel min berdewam bî em danûstandinê bikin Kak Selam. Xwedê me çi qeyranek jî nîne. Kak Selam. Seyro. Tu yê amaje pê didî ku DAIŞ nîne, qeyran nînin, eva heyî hevirkên siyasî aye di demekê de ku li dîv jêderên Wezareta Pêşmergeyê pitirî 2500 pêşmerge şehîd in, 7000 pitirî 7000 a birîndar in, nêzîkî 65 kesan bêserûşîn in. Beramber wê çendê ku ku DAIŞ'ê heyî rojane tête dîtin. Komeka qeyrana aye tu dibînî yanî bi rastî ev qeyrane nînin, dest hatîne çêkirin yan jî tiştekî dê yanî gotina te ger tu rontir bikî. Ev he pîlan e, pîlan e yo danoye bo şerqil ewsat Kî danit kak Selam? Eger tu diyar bikî kî pîlanê danit? Seydo pîlan o danoye dewletê dewrûbero bo me yo çêkirî. Bo kak Selam, boçî boçî li def me, boçî li şerqil ewsat tu amaje bidî, boçî li Iraqê, boçî li herêmê? Yanî aye me ew zemîne saz kiriye ku ku xelk dera xwe li me dibînin plana danin yan jî me dest digele yan çi çi mesele ye tu şê rontir bikey. Seydo çawa me dîtî çawa me dîtî pêngaveka pêşkeftinê hate av havetin li Kurdistanê eqlîmek hate çêkirin xelkekê bi xwe xanî ava kirin milkê xwe ava kirin gundê xwe ava kirin dewletê dewr û bera ji xwe tilsiyan eve defê şegehî te jî ev pîlane bû me dana de em tê de bikevîn em eve li Kurdistanê dihê wezareta zîraeyê Me çi pêngavê pêşkeftinê neavêtine, ev ala me xirb mûçe kevt, meaş kevt, ziraet me hêla, gund me hêlan vebûyne bajêr re ew saqit bû li wê lê çû. Dihêye dixtoro ev zengînê me yê çûm lê vet qesrê di neh tebeq û deh tebeq venisîyon êk nabêje xwe da çar cihazê sûnerê bînim, pêncî te şi'ir milewen bînim piçek ev feqîret be bi xwe bijî. Çi hebeka êk spoîle yê wê tîn nevê dike. Ew çû. Esasê Kurdistana me yê dewletê di alemê xirê, xirê li ser sîyohê dijîn. Sîyoha me sifre li bin sifrê. Erê baş e me heke me ha geş halê xwe nebîtin em hemî dikê bi lêvo bîra gozê venisîyoyn. Erê baş e ma çi karê dînî ne em bikin. Kak Selam. Yê wela hikûmeta me diçetin hemî şûlo bi me bikin. Kak Selam, te amaje bi gelek xalên baş dan. Yê teyn DAIŞ. Kak Selam, peyama te wekû hawlatiyekê Kurdistanê bo bo gelê Kurd, bo siyasetmedarên Kurd, bo hikûmeta Kurdî çi ye? Ku te amaje bi gelek xalan da cihê destxweşî ye. Seydo me me pêngava pêngava hera esasî em pavêjîn em ewilen birayên ya xwe bi quwet dixîn çend dinya alem neçête me. Erê êkê Amerîkî an êkê Kenedî an êkê Fransî an êkê Yabanî di qurnetekê dinyayê re me têr me biket em li vê ket taniştayê ku dû bivayn. Eve eve te dîtiye ji vê te dîtiye ji vê cerîmê master. Erê piştî sed salê dî heke ser me biçe şinî ku terîx ser me binivîsin wela Kurdo çi nekiriye wela Kurd çi nebûne yek. Hemû hingî terîxa Kurdo çûy xirc bê tifaqî me bo bi serê me hatî. Min amaje pê da kak Selam eger eger tu bo me diyar bikî ku ez dubare dikim peyama te çi ye bo gelê Kurd giştî bo hikûmeta Kurdî siyasetmedarên Kurd partên siyasî te çi rexne çi peyam çi çi pêşinyar heye? Peyamek min a heye bo hemî birayêt Kurd hemî hezabêt Kurdî berî hemîçka Mesûd Barzanî çawa Celal Talebanî nesax bû keft ev êşa gelek peyda bûn ew jî bila pêngaveka başiyê pavêjît. Û dest pavêjîtê evo xiro xir keta serêk xwe dayîtî şîno bavekî. Da ev aleme hemî bi xwe giriyeta serêk û bi cebhekî çêken, hizbekê çêken, hikûmetekê çêken ya bi quwet beramberî va dijminêt ku hinde pîlana bo me danin. Erê baş e teyareka Rûsî bi ser ser Tirkî ve çû dinya xirab bû. Rojê metarxana Tirka ya kefte Iraqê erê bi çi kes deyno ket. Ma xêj xwelî ser yo me ye, bê tifaqiya me ye. Kak Selam ji Amediyê gelek spas bo peywendî û bo çon û rexnên tên ku ku te amaje bi gelek xala de hemî cihê rêz girtine bi wê hiviyê ku dengê te bigehet tu bîbîye beşek ji wê plana ku bo çareseriyê tête danan. Spas bo te. Dîsan Kak Selam digel me de. Kerem ke Kak Selam. Elo êvarî baş. Êvar baş serçava. Belê kekê min sebaret babetê te. Belê. Bi rastî babetê te ku dibêjin ne hind yê giring e bo vî serdemê bo va kadanê em tê de. Çawa? Ne hind yê muhîm e bi rastî bi reya min. Belê. Çunkî bo çi ye ke em bên berê xwe bideynê em ê di welatekî de welatê me axa wî û bin axa wî hemî têr e. Dewletê deroberê te hesîdiyê me dibin. Belê. Li vê çendê ev nakokiyet ehzabên me heyn, ez bêjim ne hind mezin in ku xwedê neke di şerê birakujî dê çêbûyît. Eve destkeftiyê siyasî ne, nakokiyê biçîk in, eve li hemî dinyayê hey. Bo nimûne eke em bên berê xwe bideyne dewleteke wekî Tirkî, AK Partî û PCK û HDP û hezaran pîlana hê bo yê ku du danin û dijatiya yê ku du dikin, ne ku ku eve bo hindê radigehînî, belê ku eve dijatiya yê ku du dikin û birakujiyê gelê ku du dikin, nexêr. Ya dîtir jî welatê min welatekî zorê şirîn e. Ez xwe xwe bi geşbîn bînim ne wekî birayê xwe yê Selam. Ez xwe bi reşbîn nabînim. Hat û çû vê gavê em ê dikeftîne di barekî aboriyê herê qurs de bi aneya Xwedê zîtirîn wext ew jî dihêne çareserkirin. Xelkê me bila yê geşbîn bîtin yanî kes xwe bi reşbîn nebînîbin. Ev axa tê derêtin pisna Xwedê herêkî şiwana dê guleka sor bo dayikê şehîda dê bilind bibîtin û Kak Selam. hezaran gulê dî dê ji wê gulê derkevin Kak û Selam. dê paraziyê wê dayikê wê xişkê jî kin. Kak Belê. Selam eger tu digel min bî berdewam bî em danûsanê ser hindek xala bikin. Her Belê. cende te amaje bida ku babet babet hind giring nîne lê eve boçûna te ye û ez rêzê lê digirim. Dîsan Merema min vê çendê bibore, min viya te babetek serhindê îna va ku belê aya meselen ev pêşmergê di sengera de çi bû bête kirin? Aya ev dayik û xîşkêt nuke mayne bê semyan hikûmetê çi pîlan hebît bo van kesan kî çavdêriya van kesa bike? Kak Selam. Belê. Ka çawan vedeng pireke ji bo arastekirina boçûn û rexna pêşinyaran, teman dem de her kesê ku rexnê li me bigirêt, ew belgeya wê çend ye ku em divên serkeftina me divêt, ji ber hindî jî her boçûneke te hebit, bi hemî viyan û bi hemî hejêkirinên ez rêzê lê digirim. Lê cenabê te amaje pê da ku nakokiyên Herêma Kurdistanê hind mezin nînin. Belam di demekê de ku şerê dijî DAIŞ ez barim mezintirîn û metirsîdartirîn, dîsan jî zengîntirîn rêxirawa têrorîstiya cîhanê ku cîhan pê ve şepirze bûye. Evro li Kurdistanê pêşmergê qareman şiya berû sîngê vî têrorîstî bigirit û bişkînî jî beramber wê çend û deverên hatîn kontrolkirin rizgar bikin. Ji ber hindê merema me ew e ku şehîd, birîndar, bêserûşîn, çarenivîsê wan berev başiyê bi çi tê diket û karê wan, rewşa wan bê te baştir dikin. Dîsan ev nakokiyên siyasî li Herêma Kurdistanê heyîn belku aliyên desthilatdar amajê pê dûn dan pêdanê pê dikin ku demekê hikûmet hatiye îflîçkirin, perleman hatiye îflîçkirin. Yanî merema me ew e ku wan bibin pirek ji bo rêkên çareseriyê ji bo berjewenda giştî. Û kak Selamî berî te jî amaje bi gelek xala da û boçûna wî ye. Belê berdewam be. Sebaret ev pisyara te bi min kiriye, ev e bersivdaneke bo babetê te bi xwe ya dîtir ev nakokiyê siyasî dubare ez dê îşaretê pê dem. Aya tesîrek li ser li sengerê şerê pêşmergeyê hatiye kirin? Nexêr. Aya tesîrek ser siyaseta kurdî digel dewletê dewrober û heta yê Ewropê hatiye kirin? Nexêr. Destê me yê di navêk de birayê min. Xelkê me bila zor zor li vê çendiyê yê şiyar bît. Yeketî, Partî, Goran, Yekgirtû, Komel hemî birayê têkin yek dest in. Ke hîn bora fitirê kenalê me yê di ragihandin yanî tişta zor zor diazirînin. Zor yanî dengvedanê pê ve didin. Bi rastî eke babetê te yê evro ke ser nehêlana DAIŞ'a ba û mirala pêşmergeyê ba ez wê bawerê me xelkêkê me pitir da beşdar bîtin. Belê. Destxweşiyê li te û babetê te jî dikim û Kak Selam, spas bo her tiştê te pêşkêş kirî, spas bo rexne û boçûn û pêşinyarên te. Hêviya me jî her ew e ku ev rewşe di berjewenda giştî de bit ji bo mirala bilindkirina mirala pêşmergeyê û gelê Kurd bit. Lê min divê tamajê pê bidim ku ez barim xeleka pêncê ji bernameyê vedeng taybet bo ser rewşa pêşmergeyê û serkeftina Şingalê ku tê de Me çendîn caran amaje pê da ku rolê qaremananeyê pêşmergeyê nahête înkarkirin. Em amade ne jî xelekên bên vedeng di xizmeta berjewenda giştî û gelê Kurd taybet jî pêşmergeyê û kesûkarên şehîdan de pêşkêş bikin. Belê bîneran hind hevala amaje bi gelek xala da ku ez bawerim ji vanê şêla dizê Amaje pê da ku rewşê kartêkirin hebûye, mûçeyê kartêkirin hebûye, dîsan jî hevirkiyên siyasî ku wesa dît aliyên peywendîdar, aliyên siyasî kêmtirxem bûne. Selamîş Amêdiyê amaje bi gelek xalan da ku êk ji wan plan an pîlan dijî gelê Kurd, muamre dijî gelê Kurd di têne danan ji wan jî Şerqilawsat dîsan jî gazinda wê yekê kir ku êgirtin di navbera partiyên siyasî yên herêmê de nîne. Lawaziya sîstemê ku behsê rewşa saxlemiyê kir dîsa ji Wezareta Çandinê ku li dîv dîtina wê mehemiya piştbestin daye ser bîrên neftê lê çandin ji bîr kiriye ku. Aborekî gelek baş e bo pêşkeftina civakî. Hêviya wê çendê jî kiriye ku partên siyasî serkirdên siyasiyên Herêma Kurdistanê xwe bi xudanê gelê Kurd û hemî Kurdistaniyan û hemî aliyên dî jî bibînin. Kak Selam dîsa dibarim her heman nav li kesekî dî amaje pê da ku behsê bernameyê kir dîsa behsê nakokiyên herêmê kir ku bi dîtina wî nakokî hind mezin nînin ku kartêkirin ser rewşa herêmê û welatî û xêzan û civakî û dîsa morala pêşmergê nekire hêviya me jî ew e ku ku Em wesa geşbîn bit û rew jî berev geşbîniyê biçit. Dîsan hevalan li gorî raporta hatiye xwendin ku amaje bi gelek xalan hatiye dan. Ji wan jî ku ev rewşa niha li Iraqê hey ku Herêma Kurdistanê wek beşek ji Iraqê kartêkirin ser rewşa jinê bûye ku hefteya borî de roja berhingarbûna tundûtîjiya dijî jinan dest pê kiriye. Bo mawê du hefteyan dê berdewam bit wate niha jî de em wê hewa Tundûtîja dijî jinan de ne. Li gorî vekolînekê ku 45 ji sedê pitir jinên Iraqê bi Herêma Kurdistanê ve rî bi rî berhingarî an jî tundûtîjiyê dibin. Taybet jî tundûtîjiya derûnî. Wate ev e vediger bo yekê ku derûnê mirovê Iraqî, mirovê Kurdistanî derûnekê aram nîne, ev e bo ye egerê serhildana arîşan. Dîsan peywendiyên xêzanî gazinde Em şên bêjin ta radeyeke arîşe jî di nav de peyda bûne. Behsê wê çendî jî tête kirin ku di demê mayî de dihête dîtin. Ji ber kirêdariyê ku serê heyvan bo kirêdaran bûye kabûs ku tirsa wê yekê heye heyv bêt û astê aborî hind baş nebit kiriya xwe bidet. Dîsan gelek kes Hindek bazirgan hebûne ji vê rewşê xisaret bûyne û zerermend bûyne, lewran bizavên xwe kuştinê kirîne. Dîsan şerê DAIŞ ku çendîn birîndar û şehîd û bêserûşîn hebûyne rewşa emnî têk daye deronê mirovê Kurd têk daye. Aya çi bête kirin, çi hatiye kirin, dê çawa rewş weko caran zir. Dîsa bordûmana firokên şerê yên Tirkiya ku gelek deverên herêmê bordûman kirîne û mal û milkên xelkê xirab kirîne û ziyan bi aborê xelkê gihandiye ku em şên bêjin du caran rewşa aborî têk biriye. Hêjayan Pitiriya dever û an li şibijin hindek jê dever û bajêrên derdorê Herêma Kurdistanê qesta Kurdistanê dikin wekû penaber lê akincî dibin. Lê di heman dem de rêjek jî jê xelkê Kurdistanê bi taybet jî genc welatî berev Ewropa bi cih dihêlin. Aya gelo li vêrê tête gotin ku hindek diyarde peyda bûyne. Metirsiya wan diyarda çi ye? Çûna wan gencan çend boşayî peyda kiriye? Çarenivêsê wan kesên ku welatî bi cih dihêlin berev kî ve ye? Teman dem de çarenivêsê welatî çi ye? Ku ku genc em şên bêjin birbira pişta her civakekê welatî têlin. Ya ku min vêt ez amajê pê bidim ew e min destpêkî jî got pitiriya dîdar û civatan de behsê siyasetê tête kirin. Aya gelo Ev e nîşana hişyarî yan jî we'ya civakiya mirovê Kurd e ku ku ta radekê baş pêş ketiye û ageh ji her tiştî heye, yan berova jî kartêkirina hizbên siyasî û rewşa siyasî li ser herêmê ku her kes bûye siyasetvan. Ev e diyardeka saxlem e. Hêjan heval amaje bidin ku em û hîn pêk ve dê bîneriya dîdara kin û vedeng dê berdewam bit. Fermo. Xwedê rewşa nûka û qîranê herêm مثلا siyaset em yanî ketiye jiyana me mirov de مثلا herêma Kurdistanê. Vija em hes dikin yanî ev tişt bisekinê. Tesîr li ser me heye yanî مثلا rewşa zilaman nexweş dibe û zilamî aciz e û û bi rastî yanî tesîr li me dibe. Hal nefsî ye li ba me çêbûye. Rewşa dirûnî û rewşa nefsî û bi rastî mirov ney mirteh. Ev e behsê qebirî pêşmergê me ye, feqîra spî di hetoyê borî dije peyda li berî ku dijminekî dihên ev e ratib nîne, meaş nîne, kirêdar in hindek. Dê esabî min dê eylê xwe xwe de. Mecbûr e. Wekî dî jî şûl Kurdistanê nemaye û alem gelek bêzar bûyî û ev van ratiba alem gelek bêzar kir û em daxwazê ji hikûmeta xwe dikin ev ê tiştî bo me çareser kirin bo feqîr û jara û em daxwazê ji hikûmeta xwe dikin. Li Kurdistanê ew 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 qeyran bûyne egerê wê çendê ku xelkek evroke derûnê wan têk çûye çi çi biye egerê jêkvebûna xêzanî gelek cara em ê çûyîne dadgeha ez yek ji wan kesa bime ez gelek seredana dadgeha dikem û û pêzanîna ser va tişta we digirim helbet. Çi hakimê dadgeha Duhokê bin çi jê parêzerê wan bin behsê vî babetê kiriye ev sala rêjeyeka geleka mezin jin hatine berdan. Ev e jî her egerê wê tiştî ye. Em behsê tiştekî dî bikin gelek cara rîdanê hatinoçûnê çêbîne her sebeb ev qeyrana bîne de bije ka biray te bo çi ev hadîse geran ev ev rîdana hatinoçûnê gotî maaş xwe neba ez ez hizra deyndarekî da man ez hizra babetekî da bûm ez mişkîleyeke di mala xwe de min hebû min neşiya eyalê xwe xidan kim. Teb'en tiştê di xerîb ser vê qeyranê peyda min heta welê hat geleka xwe kuşt. Yanî eger mirovî xwe kuşt ew derûnê mirovî ji wî tiştî derkeft yanî ji derûniyê jî derkeft yanî sebebê kuştinê hate tirêka wî de yanî ji hemî tişta derkeft yanî hindê tengav bûy heta şiyayê evî tiştî biketin. Çi pê nevê di vê qeyranê kar tê kirine ka ji hemî laya ve, ji laya aborî ve, siyasî ve, saykolojî ve heta derûnî ve. Çunku gelek dirêj bû roj bi roj ya pitir tê bin ya gehiştiye radekî ku ji laya derûnî ve pitir xelkek tê biçîtin. Yan jî heta hizir û bîrê tû têk biçe. Gelekê tên çunku berîka wî ya vala ye. Min ne vê peyvê dibêjim bes çunku çend heyve ratib newergirtî yan moçe newergirtî yan jî kiriya xwe neday dê neçar biçin zoriyê li zarokê xwe ketin yan dê tedayê lê ket. Piştî bêhnekê xwe dê hizirê xwe ket ku ev tiştê wî kiriye xelet e. Ev ez çi çêbû ji encamê wê valatiya eva mecalê aborî de hey. Ev qeyrana heniya berdewam bît û bûdce nehête hinartinê, dê kartêkirina wê ya negatif gelek gelek ya mezin bît û dê şînîka diyar bîtin ser Herêma Kurdistanê. Boçî? Çinkî Herêma Kurdistanê vê gavkê du biyavêt gelek gelek mezin da ya kar diketin û mesrefeka mezin bû dibêtin. Êk ji wana biyavê mesela em bêjin yê şerî, şerekê mezinê ser Herêma Kurdistanê ev şere henê mihtacî mesrofata ye. Ya duyê Herêma Kurdistanê li ber e ev herêma henê roj bo rojê mesaheta erdê xwe berfirehtir lê biketin ev jî ser hesaba çi ye ser hesaba wî pare ye ser hesaba wî dahat ye ew dahatê têtin. Bêguman ev kewdanê nûke ye ku Herêma Kurdistanê taybet tê de borî karîgeriyeka nerênî ya êkcar zor kiriye ser xêzanê taybetî jî kiriye ser peywendiyê hevjînî. Mîna ev qeyrana aborî karîgeriyeka xirab ya em bêjîn ya tirsinak xistiye di xêzanê bi xwe de. Xêzan ta radeyekî em bêjîn ew peywendî sar kirîne ji bo hindê ku herêk mijîlî jiyana xwe bibîtin. Sereray vê çendê jî ku herêk ji bo hindê ku bişêtin pariyê jiyana xwe peyda ketin heta genc heta keç heta kur heta zelam jin an ku ev hemî hizir hindê dikin dê çawa şên pariyekî bo nav xêzanê înin. Wate her çend manga carekê mûçe bihêtin bêguman di karîgeriyê kete ser peywendiyê di hev jîna jî. Xala ji hemiyê giringtir ew e ku hindek cara torebûn di navbera jinê û zelamê de bi taybet peyda dibîtin an ku bêhntengiyek ya çêbûyî êdî ew henaseya ya ku berê xêzan di helkêşa êdî ew Em bêjîn ketiye çarçovekê yê berteng de. Ji bo hindê pitir şeroketir lê hatîne pitir jin daxwaza hindê diketin ku parekê zêdetir bête ber destê wê ji ber ku ew zarû ye yê pîviyayê ve anku ya serperiştiya malê diket weko abor weko perwerde weko her tiştek. Wate eger ev hemî nebin êdî em bêjîn peywendiyê wan jî têk çûyne şeredef pitir peyda bûyne. Dîsan ez bi xwe di gelek kêşan de ya hazir bûyme anku tê de amade bûyme hindek jinan pirjiddî gotiye hevjînê xwe êdî vêt min berde ez neşêm. Du du fermanberan yê ku ez nêzîkî wan a ewan herduka gotiye êdî em neşin xêzana xwe birêve beyn vêt em berdeyn. Nezaniye ku dê nefeqek anku em bêjîn ew parê mezaxtiyê wê jinê dê detin. Wate nek têgihiştinek jî ketiye di navbera hevjînan de. Lê ev hemî bi hindê ev rewşa ya siyasî ya aborî ya derûnî jî ez ê bêjim. Çunke bi giştî derûnê her kesekî ku demê mirov li defterên te xarê gil û gazin xwe dibêt ez hez dikim cihekî bi tenê birîn me xarê. Ramana wê ew e ku her kesek êdî yê yê jîwarê direvîtin, yê ji wî çarçovê xêzanê direvîtin. Ji bo hindê bes bişêtin jiyaneke azad bete ser. Jinê jî her wesa taybet ez ê bêjim dibîtin wekû dezgehê ragihandinê wekû çavkê di kamîra ev babete nehête pêş anku pitir dihête veşartin. Lê eger biçîne di nav kêşeyê di xêzanê de kêşe zortir lê hatîne belku pitir karîkerî ketiye ser wana. Taybet jî ez ê bêjim di navbera hevjînan de. Xwedê tesîreke mezin dike. Wekî dî jî hatina DAIŞ vera bo Iraqê ew tesîreke geleke mezin kir û gelek yanî ke hale nefsîye jî bo alemê gelek peyda kir û ya dî jî ev nebûna ya parey gelek tiştekî nexweş e bo hemû yanî ke pare nebe jiyan nabitin û yanî ke gelek jî êdî no gelek eva çar heyve ratib nesandîn û gelek jê îcarê dana û mutalebê dikin bi diravê îcarê îcar nebidin. Wekî dî jî dirav ratib nîne. Heke ratib hebe îcarê didin bi serbilindahî bes nivê gavê gelek jê diravî nîne yanî ke îcarê bidin. Belê bîneran hêjayê diyarkirine spasiyek taybet bo Beyar Amêdî weko peyamnêr ku ev dîdare berhev kirîn. Kak Sîver kerem ke. Ev demê te baş? Baştir serçava, kerem ke. Ez destxweşiyê li bernameyê te dikim. Spas, kerem ke. Seyda, bira mişkîla me tu zanî çi em dewleteka namî ne Seyda. Çawan? Em dewleteka namî ne pes îhtîmama ez ya pesa qîtaekî bi tenê, qîtaê neftê bi tenê. Em yê betran lê hatin, siyasetmedarên me nizanin îqtîsadê bi rê ve bibin. Qîtaê zîraê, qîtaê sînaî ev hemî yanî giringiyê pê naden. Bes qîtaê aîdiyê yê yanî naftê îhtîmal pê den. Ew jî nafta ve hate sifrê. Hate bi çil dolara. Lê çi lê kin ev ev xelkê heme bijêwiya wan yanî lawaz bî. Mistewayê meîşî lawaz bî. Yanî mistewayê kî bêjin yê hasergîriyê zewacê lawaz bî mişkîleyê çêdibin. Yanî alem nizan dê bi xwe çi ke. Dê çi ke derve ya welatê dê çi ketin. Kak Sîver, yanî tu bînî çûna ji dervey welatî çareserî ye? Çûna ji dervey welatî bes yanî çareserî ye derûnê xwe bedil ket. Vêrê yanî derûnê wan heme ya aloz bî nizan dê çi ket bi xwe. Yanî wekî bêjin derfetê di kar ber dest nînin yanî bi xwe şol ketin ya dijî yanî neşid bi xwe yanî ticarê biketin yanî rêk nîne rêk û ya dijî wekî bêjin Yani neşit bîte jî ku yani siyasetmedar jî rexnê bigirîtin. Vê gavê azadî jî azadiya radebirînê jî me nema. Çawa? Tu şê berfirehtir amajê pê bidî? Çawa Seyda? Tu şê berfirehtir amajê bidî? Aya eva li kenalên medyayê, rojname, govar, radyoya dîdara têne encamdan. Ava li astê pêtivî nîne? Yan jî bi rastî jî di waqeî de metirsî ser vê yekê heye? Seyda, astê pêdivî ne di astê pêdivî de Seyda, eva di astê pêdivî de kes neşê dibêjîtin. Eve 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 di sê kenalek me li eynî li Duhokê Hewlêrê yê digirte. Û yo dijî nike ez xwe hewlatiyek ez neşêm hemû derbirîna bikem eynî ser navê xwe pavim sibahiye dê tiştek beramber me tê kirin. Tu dibînî ku kak Sîver, yani tu dibînî ku girtina kenalan an jî girtina kesatiya ser Kak Sîver. Xwepêşandan hate kirin bo em mamostaya roja paştir asayîş hat rêgirî lê kir. Kak Sîver. Belê. Tu dibînî ku girtina kenalan yan jî dema ku xelk daxwaza mafên xwe bikin ku tûşî girtinê û desteserkirinê yan jî metirsiyê bin. Tu dibînî ev e diyarteka saxlem ev e dê xizmeta berjewenda giştî ya gelê Kurd û Kurdistanê ket? Çok ez pirsiyarê te negihaştim. Yanî girtina kenalên ragihandinê. Te amaje pê da ku mamosta xwe berev xwenîşandanê bîn tehdîd li wan hatin kirin. Tu dibînî ku ev e tiştekî saxlem e, ev e di berjewenda giştî de. Ne ne Seyda ev e berjewendiya giştî de ne Seyda ev e yek rêziyê pîs ketin ev e welê diketin ku yanî xelkî bi dem rîtin xelk naxivît xelk jû ve bîtin pes goya wan televîzyonê bît êxbara bît yanî dê welê ken ku alem neaxivît yanî rexnê xwe neariste ket bi hikmetê û ya dijî Seyda yanî ev e ev e sê heyve çar heyve maaş nayêne dan egerê serekî bîye hindê jî ku yanî mişkîlê kuştinê jî ji peyda dibin kuştinê carîmê diziyê yanî vê gavê buhar ket yanî ev ê mezin jî bît yê çawa bît yê diziyê diketin carîmê diketin. Yanî kak Sîver Te amaje bi xalekê da ku ev rewşa boye eger ku gelek diyardêndî peyda bin. Wate dizî dîsa em rojane dibînin di nava bazarê de bi taybet jî li ber dergehên mizgeftan diyar da xwazxwazokiyê gelek berev zêdebûnê çûye. Aya eve çend dê kartêkirinê li ser derûnê xelkê kir ku ji xwe bitirsin ji ser û saman û maliyetê xwe bitirsin. Xwedê tesîreka gelek ay seydo tesîreka mezin ay ser yanî ser derûnê wan. Vê gavê hema em Yani ew em derkên mal yani em neşê yani mal ne de yani ne eydikê ne girî ne yani mirov şê ber rastîtin mirov neşê yani tişê xwe bi tenê hêlîtin. Kak Sîver tu wekû gencekî Kurd te amaje bi gelek xalan da ku kêmasî ne rexne te lê girtin. Beramber wê çendê çi bê te kirin bi dîtina te çi bê kirin ku ev e çareser bibin? Heger hemî qeyran çareser nebin lê Ta radeyekê baş çareser bibin pitiriya wan. Bi her keseyê de bira ya min divêt yanî li destpêkê derfeta kar bû genc bête dirist kin ev e êk. Ya duwê jî mistewayê meîşî yanî bijêwiya xelkî biçek baş kin. Ev du. Ya sê seyda evê evê nesax evê yanî pêdî harîkariyê meaş yanî ev temînatê tan 150 hezar in çar heyva heyvekê din bila bikene hema qet çine bi 300 hezar. Ev ew tê ya çorê ji seyda gelek muşkile me yê tey. Ev ev porê xanûber û evê evê bû yanî xanê tê de dikin yê rast ande. Ya dijî ev ev sipsê zewacê ev silfê zewacê rast ande. Yanî gelek muşkile ne û nizanî behsê kî çî ket. Belê kak Sîver heger te çi dî nema bit spas bo peywendiya te ku tu şêla dizê digel me bûy te amaje bi gelek xala din pêviya ku dengê te bigihe. Sara dê gel me de Sara kerem ke. Merheba bira. Merheba serçava. Ştekê basî de ez axim ser kartêkirina rewşa nûka ser civakî. Belê eger tu dengê xwe biçek bilindtir bikey dê spasdar bin. Ez xwe dê li ser bernamecê te axim çekê. Belê kerem ke azad î. Ser babetê te. Belê. Ez dêm televîzyona min a kêm e. Berdewam be guhdar im. Ez xwe mamosta me. Belê. Yanî ya gotî zengîn ya ji feqîrî nîne. Be ez mamosta me ez xwe ez kirêdar im. Û gelek cara rewşa min gelek nexweş dibit û ez hinde cara wekî dibêjin haletekê derûnî min digirit û zalamê min yê betal e ez neşêm bo kesekê baxivim. Sara Sara xan Elo. Belê Seyda gel te me. Te amaje pê da ku tu mamostayî, kirêdarî, rewşa te taybet ji aliyê derûnî têk çi. Tu wate mamostayê fermanber, kirêdar jî me amaje pê daye. Tu dibînî ku ku eve hemî ev rewşa heyî boye eger wê çendê ku kartêkirinê li deronê te bikit ku yan jî hindek egerên dî hene. Sara. Belê ev rewşa nûke wer min kirî berayîn gesna sabûn ez dêm ez dêm hemî welat wekî dibêjin nexweşiya tê de bes miletê xwe ji birê bes bin bes ev kar ev kar tirkirine mîsel reşa vê gavkê de dê haletê xelkê gelek nexweş Sara, heger tu digel min berdewam bî, tu nabînî ku xelkê me jî ta radeyekê gazindêj sîstemê dikit ku sîstemekê bi rêkûpêk nîne, di heman dem de ew xwe beşekin ji wê wê fewzayê, ji wê nerêkûpêkê ku pitêriya wan bûyîne siyasetmedar, pitêriya wan mayê xwe di siyasetê de dikin, pitêriya wan bi tenê gazinda dikin. Aya hevalekê amaje bi geşbîniyê da, tu nabînî geşbînî jî pêtî ve ku em piçekê geşbîn bin ji bo ku Ev rewşe derbas bibit. Wek aliyên peywendîdar dibêjin, rewş berwext e, rêkên çareseriyê nêzîk bûne, bizavên bo çareseriyê berdewam in. Geşbînî çend girîng e? Em hêvî çareser bin. Bes heke ev tişte dirêj bû, ev dêm dê rewş gelek têk çit û û hêvî dikeyn ev rewşe wekî dibêjin ev aloziye çareser bit û ev nexweşiye nemît û heke derûne xelkî dê gelek têk çit û Kartêkirina rewşa nûke ser dike. Lêborîn ve peywendiya mamosta Sarayê digel me de nema pê hêviyê ku çiyan de bi dubare peywendiyê biket. Belê bîneran navbir dê berdewam bin ku çend navbirên dî berhev in em hûn dê pêk ve bîneriyê kin di piştî wan dîdaran dê danûstandinê ser van peywendiyan hête kirin Dê çaverê peywendî û boçûn û pirsyarên we bin. Em hûn pêk ve bîner bin bo dîtina çend boçûnên dî. Ekîd kartêkinê ser dikete. Çunku pare mazdara reîsî her jiyana her take kesekî ye di vî mujtemeyî de. Belê wekî min gotî çi nabî xwe bes pêl te pêviyayekî mazdar be. Ez vê gavê fermanber bim divêtin ez hewl bidim piştî dewama xwe fermanberiyê bi xwe karekî dî jî lê bigerim. Ew ne erkê hikûmetê ye bêjit îla la ez xerîcê derçûye kulîcekê me meselen bêtin hikûmet îla vêt nevêt me teyîn bike. Bît rojane salane zankoa duhikê 4000 qutabîya bawernamê te tê. Ev ev her 4000 tenê jî dibîte bargiranî bû ser hikûmetekê. Yanî vê gavê her rêveberiyê me dibînî fermanber me gelekî teyîn hema dirêjine çawa ket sohbeta yê dike. Vêca ber hindê jî dibêjim çênabîtin mirov jî zêdetir barê barê hikmetê giran biketin. Hêviyekê ji hikmeta xwe dikeyn. Evî tiştî çareser kin. Xwedê nîvek ji me kirêdar in heta vê gavê jî bariya te bihêt. Sê çar kirê me nedayne. Em ê pîvya wî ratî bûye. Hero. Vêca em daxwazê ji hikmeta xwe dikîn bo me vî tiştî çareser kin bo feqîr û jara bo hikmet. Baba bila bes bi rativî bidene pêşmergî. Pêşmergî gele zehmet a birî. Em xêrê wan. Heke dibêjin Kurdistanê cîn, em xêran azad nivîn, tên û çîn. Bes bila dene pêşmergî, em evê kadir bila mişkîle nîne bila dê bû me her qedet em dê şên xwe çûlegî. Bes em daxwazê dikîn bi ratibî bidene pêşmergî, eyalê pêşmergî çavê xwe bidenê, eyalê şehîda çavê xwe bidenê. Em hêviyê ji hikmeta xwe dikin. Çareserî ew e leyanên şolejê, hikmet, hemî hizb bilesirînin careka dî vê wez'ê aborî çêkeneve. Ya şive baştirîn çare jî ew e ez hemî gavê vê dibêjim em xwe ji Iraqê venekin. Vêt em parçek bin ji Iraqê. Çunku bo me diyar bû min nevê tu bêjim bes me serbexwe petrola xwe firot em neşiyan serkeftineka baş dest vebînîn. Ji ber hemî hemî gavestekî di serindî dikin em parçekên Iraqê vêt em pişta xwe bi Iraqê germ bikin û pişta xwe nedayne we. Çunku bo me tecrübe çêbû heger Me pişta xwe da we rastî em renge xirabtir me bihêtin. Ew rêje hatiye texsîskirin hevdeyî sedê bo Herêma Kurdistanê, belkî heta nûke me nîviya wê rêjeyê jê newergirtiye. Ji ber hindê heker hat û pêşniyarên me berçav newergirtin û hisa herêmê berçav nehat wergirtinê di wê yasayê de, ekîd dê me helwîstê xwe hebidin. Belê bîneran her wek me li destpêkê jî amaje pê day ku vedeng û kenalê Badîna Saz ne bi tenê destnîşankirina rexne û boçûn û pêşniyaran e, belku hewl dide jî bibite pirek ji bo biborin bibite pirek di navbera hevwelatî û desthilatê de bibite rêkek ji bo dîtina çareseriyê bo rewşa niha ya Herêma Kurdistanê. Her bo vê meremê jî ku beşê duyê dîdarên hatîn pêşkêşkirinê ku berî niha webînerî bo kirî, Hindek ji wan bo çonan bûn ku dîtina wan çareserî. Di demê berdewamiyê de em dê amajê pê din lê piştî vê peywendiyê. Kak Xêrhat kerem ke. Elo êvar baş. Êvar baş ser çava kerem ke. Gelek spas dest xweşî li te û bernameyê te dikem. Serkeftî bî di karê xwe de. Spas bo peywendiyê kerem ke. Gelek sax belê ez rojnamevan Xêrhat Nêrayê me digel te. Ser çava kak Xêrhat pê xweş in. Gelek spas bo te. Wek ku rojnamevanek di boçûna xwe ser babetê te de, Belê. bi rastî evro kartêkirina nebûna meselen mûçeya dîsan kartêkirina kêmiya em bijin xizmetguzariyên rojane wek ku avokare bê dîsan ev krîzê ji hemiya nexweştir krîzên di navbera partiyên siyasî evroke bûyne bi rastî eger wê çendê ku evroke Kurdistan tûşî gelek arîşa bîtin xelkê me di kadanên gelek nexweş de derbas bîtin. Evroke pêşmergê me yê li çeperên dibêjin berevaniyê li Herêma Kurdistanê diketin, berevaniyê li azadiya herêmê diketin. Evroke tu dibêjî ku meselen şinî berî çend rojekan mûçê heyva heşt wergirbîtin. Aya ev kese dê çawa moralayî wisa bilind bîtin? Pêdivî ye yanî xizmetguzarî û dîsan jiyara vî pêşmergê bête xweşkirin. Evroke Kirêdar yê qesta mala vî pêşmerge tên kiriya xwe dixwazîtin. Ev pêşmerge di çawa şitin morala wî li berokên şerî wasa bîtin ku belê ev rûke beravûyînê ji vê axê biketin. Dîsan ev rûke rêja telaqê gele geleka berz bûyî. Rêja teşqela û rêja diziyê ev rûke bi mixabinî ve roj bi rojê berev zêdebûnê çîtin. Berî du salan eger tu bibînî Li Duhokê kesê dikanê dixwe ne pere dixistin. Yanî xelkek gelekî piştrast bû. Evroke xelkek êdî newêrî ji malê dixwe biderkevîtin. Dizî gelekî dimişebûn, aware gelekî dimişebûn. Hizar new'êt aware û qewma evroke nav Kurdistanê de zêde bûn. Hêvîxwazîn bi rêka danûstandinên êklakerane evroke Careka dî çavê xwe li vî xelkî bidin. Xelkek ev xelke gelek xelkekê dilsoz e. Ev rûke yê dixweşî û nexweşiya yê digel vê hikmetê yê digel van hizba yê digel van partiyên siyasî. Bila ev pirtin partiyên siyasî vî xelkî bi xwe îstîxlal neken, bi xwe wekû sodelî ve nebînin ku ev rûke belê bêjin pêgiriyê bi gotin û dîsan daxwaziyê ta nekin. Kak Xêrhat. Dixwazîn ev krîze berev dayî bên. Belê. Tu wek rojnamevanek te amaje bi gelek xala da ku mûçe, xizmetguzarî, hevrikên partiyên siyasî ve hemî kar tê kirin. Dîsa jî behsê kirê hate kirin, rêja telaqê, kujek cudabûnê, rewşa emnî û diyardên wekû diziyê û gelek rêgindî zêde bûne. Aya tu nabînî ku li vêrê em amaje bi xalekê bidin me hevala gelek behsê erkê hikûmetê kir. Lê beramber wê çendê erkê welatiyê Kurdistanê çe demekê de ku te got hindek ji pêşmergan hindek kes hene xaniyê di kirê de ne ji serê heyvê ditirsin. Min jî amaje pê da min got hat dumahiya heyvê bo hindeka bûye kabûs. Tu nabînî xudanên xaniya xudanên şiqeyan divêt zêdetir hevkar bin, zêdetir teqdîra vî zirofî bigirin ya wan kesa bîrî ku kirêdarê wan ew jî bêhna xwe fireh bikin. Belê. Tu dizanî belê dest xwe bîtin. Wefa ye bes dirêj bû ev babete. Yanî li demekê mûçe tu heyva carekê tu dinedan. Paşan bûne sê ca, sê heyva carekê. Piştî hingî bûne çar heyva carekê. Eve ya kî tet heyva pêncê de. Yanî xelkî bi rastî yanî ew ew wî hedî derket, wê radeyê derket ku evroke xelkek yanî bêhna xwe fire ket bi rastî. Pişt eger dirêj bû, em bêjin eger ba dirêj bû dê nexweş bîtin. Evroke lema pêdiviya hikûmet çareseriyên îklakerane bigerîtin. Me Kak Xêrat ew çareserî çi ne ku tu amaje pê dî? Belê. Ew çi çareserî ne bi dîtina te? Çareserî ew e evroke kertê taybet evroke yanî pê belê bêjin girîngî pê bihête dan evroke kargeh dihat bûne vekirin. Evroke ev gumir eve dihatê gumirkaya hey. Me gaza hey heyvane 700 800 hezar bermîlê diçin. Ev dahate yanî taradekê ewa lê nehatiye ku ev ke Kurdistan tûşî bêjin xelayê bîtin bi rastî. Lewma evroke bi rastî pêdivî ve berî çend salekan plan hat ba danan da ku evroke ez ê 400 hezara werdigirim, ez ê sed hezar dame wêrê, ez ê hezar sibehî dikem nexweşiyek hey, pengaviyek da hey. Evroke hikûmetê jî bila ew hizir kiriba Subahî wisa namînîtin, dê nexweşî hebin, dê kartêkirin hebin, dê dê wezê emnî Kak Xêrhat. xirabiyê dîtin. Belê. Yanî eva tu te amaje pê day koma van xalên te amaje pê day. Tu dibînî bi tenê rewşa aborî eger e yan jî rewşa ewlehî, rewşa emnî ku şerê dijî DAIŞ e li rexekî dî sinorê herêmê tête bûrdûmankirin ji layê Tirkiye ve malên xelkê têne xirabkirin. Dîsan jî jimareka zor a awareyan hatiye komeka diya ezemat a. Tu dibînî ku bi tenê abor egerê serekiyê vê rewşê yan jî hindek xalên dî ne? Eger bi kurtî bersiv bidî. Em bêjîn kilîla destpêkê abor e lê dîsan eger tu bînî ev bijin milyarek û milyonek û nîva awaran ev e jî ka dikêne ser aborî. Ew xizmetguzarên bo pêşmergey 1050 kîlometra eku ev ke tu bigirî ew jî pêkî xedematan e. Lewma bi rastî ser yanî pêk ve girêdayîne hemî. Eger abor nema asayîş namînît, êmnahî namînîtin dê krîza dît krîzê peyda bin. Hêvîxwazên ev krîze nemînin. Destxweşî bo bo vî bernameyê destxweş bo karmendên bijîn badînan sad bimînin şad û bextewer. Gelek spas bo rojnamevan Xêrhat Nêrweyî ji Amêdiyê di gel me de bû spas bo her tiştê te pêşkêş kirî. Belê kak Casim di gel me de. Kerem ke kak Casim. Başî berêz. Sax bî, silamet bî. Destxweşiya wî bername tê dekem li pêşekê. Spas xizmet dane. Kerem ke. Li ser ew qeyranê darayî bi rastî karkirinekî zor li ser hemû layek dekat ew qeyranê darayî. Kak Casim. Belê. Eger tu guhdar bî ku babetê evro kartêkirina rewşa nûke Herêma Kurdistanê ser civakî bi giştî, kartêkirina qeyrana darayî dîsa kartêkirina şerê DAIŞ, bordûmankirina firokên şerên Tirkiye, hatina awareyan, çûna xelkê Kurdistanê bo derveyî welatî, hevrikiyên siyasiyên partiyên Kurdistanê û dîsa xelk gelek gazinda dikin, hemû bûyne siyasetvan, hemû behsê siyasetê. Koma van babetan eger te serincek hebit dê xweşhal bin. Belê berêz e. Bi rastî ew qeyrana yanî kartekirinekî zor li ser hemû jiyanê xelk dikat. Bes çareserî heye berêz im. Belê ew çareserî çi ne? Çareserî heye bes wek ku tu li pêşan bi amaje pê kir ew hizbekanî xoman yanî li gel yek tifaq nîne. Belê. Li layek nev xoman bi serbixweyî difiroşîn. Belê. Berêz im. Belê guhdar im kerem ke. Li layek neftê xoman serbixwe difiroşin. Li layek dahatî na xoman heye û li layek weş Iraq beşebûçeyê Herêm Kurdistan de dat. Yanî her delên qeyranî darayî ye. Ew qeyrana ke vê tu ew bi dirustî te cêbecê bikirê te hîç qeyranekî naxweyî namênit. Belê. Kak Casim. Belê giyan. Heger te tiştek ma bit ez guhdar im heger jî te çi nema bit spas bo peywendiyê. Û ew xelka li bo yanî li bo çi ew welata be cê dihêlît? Li ber ew ehzaban hemû îtifaq nîne. Hez dikin bi rastî yanî hemû yek bigirin û ku yanî bê ku kobûnê pêncqolî bikin û bi îtifaq bin li gel yek û bi ew alemê jî tir îz'ac nebêt û yanî wek ku li pêşan behsiyan kir yanî ew tişte hemû yanî kartêkirî derûnî li ser mirov diket. Kak Casim, min êk ji tewaran ku min amaje pê dabû ew bû, Niha welatiyê Herêma Kurdistanê ku gelek ji wan gazindeyan dikin, dîsa jî her civateka tu biçiyê, her dîdarekê li her şevbêriyekê gelek behsê siyasetê tê tekirin ku hemî mayê xwe di siyasetê de dikin. Ev e demekê de ku gazindêşê aliyên peywendîdar dikin, sîstem nîne. Tu nabînî ku xelkê me jî ta radeyekê maytêkirinê dikin. Aya ev e, ez dê pisyarê berfirehtir kim, ev e wê çendê bo me radigihîn ku tew'iya civakiya xelkê baştir bûye, hişyartir bûne yan jî Xalên xirab an jî hevirkiyên siyasiyên tund dê xirab bin ser civakî. Te çi heye bêjî? Ser ser her du layê birêz me ka hizbekan hemû yek bigirin xelkeke ji xwe yek degirêt hemû yek dest debîn û înşeallah ne DAIŞ hezarî wekû DAIŞ bêt ne taqet me nabî. Belê Kak Casim ji Badoş gelek spas ku tu di gel me de beşdar bûy pêviya berdewamiyê. Belê bîneran ez bawer im komeka hevalan amaje bi gelek xalan da ku ji wan jî Kak Sîver Şêla Dizê behsê wê çendê kir ku rexne li wê yekê girt. Tenê girîngî bi neftê tê te dan dîsan jî Ez dê xwe hevala ma jê bidin ku wextê min berev dawiyê çû. Lê ez dixwazim ku di çend xolekên gelek kêm de komeka çareseriya komeka rexne bo çûn ku xelkiya ma jê bidin bo kurttir bikim yan jî poxtir bikim. Ji wan re jî ku di aliyê boçûnên welatiyan de ku hindek hevalan amaje pê da derûnê xelkê têk çûye û nimûnên wê çendî jî delîl hebûyne ku xelkê xwe kuştiye yan jî ji ber deynî û parê revîne. Dîsan rêja telaqê berev zêdebûnê çûye, arîşên xêzanî zêdetir bûne, valatiya biyavê aborî, civakî, saykolojî, derûnî nava civakî de peyda bûye, ev jî bi metirsî tête dîtin. Dîsan behsê çendê tête kirin ku rêberê Herêma Kurdistanê ji aliyê siyasî, îdarî, serbazî ve berfirehtir dibit, nimûne jî ku madê 140 e deverên ji bin kontrola DAIŞ hatî rizgarkirin, ev hemî pêtivî bi xizmetgozariyan e. Lê li beramber wê çendê dahatê herêmê wek ew amacî bit, eger kêmtir nebit, zêdetir nebûye ku ev jî dê dîsa bit bargiranî. Hevaleka din amaje pê da ku dabînkirina pêtiviyên xêzanê bo zaroka bo navmaliyê bi zehmettir ketîne. Dîsan jin û zelam tûşî çendîn arîşan bûyne, lêk tê negihiştinek navbera wan de hebûye. Gelek cara bûye egerê wê çendê ku wek hevala amaje pê dayî daxwaza ji yek cizabûnê hatiye kirin. Li beramber ve amaje pê hatî dan, ez dixwazim ku ew hevalên ku rexne û boçûn hebîn di heman dem de hindek jê çareseriyan dîtîne. Ji wan jî rêka çareserî dîtiye ku nabe tenê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pişt bi neftê girêdit belku biyavê çandinê, pêşesazî û biyavên din jî xortir biket, kertê taybet baştir rêk bixit. Dîsan partên siyasî divêt êgirtîtir bin, Peywendiyên gel Bexda bihêne xortkirin wek hevalekê dîdara de amaje pê da ku di demê borî de ew yeke selmand ku divêt em xwe pitir nêzîkî Bexda bikin. Ev e li gor boçûna wî. Dîsan hevalekê amaje bi wê yekê da ku Herêma Kurdistanê gelek dewlemend e. Dahatên navxweyî hene. Dîsan jî Bexda parê firê kir. Hindek hevala behsê wê çendê kir ku dahatê gumirka kemiyeka baş jî têt lê wek pêtivî diyar nîne. Hêjayan min xwest ez gel we da berdewam bim danûstandinê ser çendîn babetê dî çendîn boçûnên dî yên we yên berêz bikim ku defme cihê rêzê ne lê heval amaje bidin ku demê min bi dawî hat. Bi wê hêviyê ku ez wek Dilovan Hesen pêşkêşkarê bernamê Vedeng lê kenalê Badînan Sat meşiya bit evroke jî wekû gelek carên din ji bo berjewenda giştî ji bo çarenivîsekê baş û Serkeftî yê miletê Kurd û Hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyabit bibine pirek, bibine rêkek ji bo çareserkirina rewşa nihaya Herêma Kurdistanê, bibine dergehek ji bo raderbirîneka azad a hewlatiyê Kurdistanê. Spas bo we yên berêz ku hîn bîner bûyn, spas ku we peywendî bi me kirî, spas bo her tiştê ku hîn pêşkêşî me dikin. Pê hêviyê ku me şiyabit em xizmeta we yên berêz bikin, çunkî herdem hîn defme bihane hêjayî xizmeta baştir û Jiyaneka bextewertir in. Li dawiyê jî spas bo hevalê min li pişka kontrolî ku digel min de hevkar bûn, spas bo yeka peyamnêran, spasiya herî mezin bo bîneriya we. Ta em wîn û heftiyeka dî û babetekê dî, Kurdistaneka avedan û aram, şad û bextewer bin. Çiye ser parlemanê ku Tirkî bikin bi rastî jî Yowal Qutobî hotî neşid bixînî. Heft sal xizmeta ay paş hatiye. Bila pêşmerge ve serê 13 îvana ji berokê şerî nebûne. Elo, Televîzyona Badînan Sade, bernamê vedeng e?